Berpirsên karûbarên koçberî û hemwelatîbûnê yên Ewropî li Tirkiyê bûn ji bo cîbicîkirina rêkeftina Yekîtiya Ewropî li gel Tirkiye li dor koçber û penaberan ku roja Duşemê Tirkiyê yekem grûp ji Yunanistanê wergirt wekû parek ji rêkeftinê. Peyvdara Ajansa Sînorên Yekîtiya Ewropî Frontex Ewa Monkrî yekem geşta vegerandina wan ji Yunanistanê wekû geşteke birêkûpêk wesif kir û diyar kir ku piraniya wan koçberan daxwaza penaberiyê nekirina an jî daxwazên wan hatine redkirin. Li ser pişta gemiyekê pêhtirî 68 koçber hebûn û li ser ya din jî 63 bûn. Piraniya wan ji Pakistanê bûn lê hinek koçber ji Bangladeşê jî hebûn. Efserên Frontex li gel wan bûn. Li aliyê Tirkiyê li bajarokê Dîkîlî nobedarên deryayî yekem gemiya gihiştî pêşwazî kirin. Gemiya yekem ji girava Chios gihişt, ya duyem û sêyem jî ji giravên Lesbos û Arturk gihiştin. Berpirsên hikûmeta Tirkiyê gotin jimareke pir kêm a Sûriyan di nav wan kesên vegeriyayî de bû. Hakimê Wîlayeta Îzmîr Mustafa Toprak di konferanseke rojnamevanî de gihiştina yekem gemî ragihand. Avrupa Birliği ile Türkiye arasında akdedilen. Di çarçoveya wê rêkeftina di navbera Yekîtiya Ewropa û Tirkiyeyê de li dûr vegerandina koçber û penaberên ku ji Tirkiyeyê derbasî Ewropayê bûyî, ji roja bîstê Adarê ve îro danê yekem ji vê proseyê tê cibicîkirin li vir li Dikilê û her wiha dê ji vir jî derkevin. Li gor rêkeftinê li beramber vegerandina her koçber an penaberekî ku bi awakî ne rewa an ku bi riya qaçaxciyan derbasî Yunanistanê bûyî divê Ewropa penaberekî rewa wergire. Ev jî li Almanya berbiçav dibe. Li bajarê navînê Almanya Hanover ku 16 penaberên Sûrî gihîştin wekû nîşana cîbecîkirina rêkeftinê ji aliyê Ewropî ve. Peyvdara Nivîsîngeha Federalî ya Koçber û Penaberan Corina Wicher bi xêrhatina wan kir û nîrên ku wan tê de xwe amade kirî şîrove kir. Bêguman ew pir keyfxweş in ji ber ku diviyabû ew hemî jiyana xwe li Tirkiyê di demekê kurt de bipêçin. Wan hefteyek hebû ji bo vê yekê. Diviyabû ew îro sibeha zû, pir zû xwe amade bikin. Geşteke geleka dirêj li pêş wan e û niha ew çaverê ne ka çi li benda wan e li Elmanya. Ne tenê li Almanya belê li hemî welatên Ewropa ew dê derbasî jiyaneke baştir bibin li gor Komîsyonera Ewropî ji bo Siyaseta Herêmî Corina Crețu. We have now more than one million refugees in the European territory. Me niha bêtirî milyonek penaber li ser axa Ewropa hene. 40 li sedê ji wan jin û zarok in. 10,000 zarok bê xwedan in û ev e ji bo me xema yekem e. Em dikarin alîkariya vî xelkî bikin, van zarokan. Da ku cihê xwe di civakê de bibînin û bibin xwedî paşeroj li Ewropa. Me gelek proje hene. Divê em piştgiriya wan bikin. Di vê derbarê de min seredana hin proja kir li Berlînê, li Athîna û li Parîsê. Ez pir keyfxweş bûm ku projeyên me jiyana vî xelkî pêş bixin. Ev xelkê ku doza jiyaneka baştir li vir dikin. Jiyaneke ku li welatê wan ji wan re peyda nebû ji ber şer û kuştinê. Loma wan xwe û zarokên xwe avêtin nav metirsiyan û bûn barekî li ser milê Ewropa ku hewl dide bi her şêweyekî çareyekê ji krîza wan re bibîne. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.